Van rojên borî zîpik û baraneke xurt li herêma Dirbêsiyê bariya, vê jî zerareke mezin li dû xwe hişt bi taybet ji bo erdên çandinî. Nûçeganê me Mihemed Badilî li nava wan erdan geriya û ragihand ku heta niha zerar gihaştiye 8000 donim ên erdên çandiniyê, taybet kemûn û ceh li gor xwe cotkar û him jî xwediyên erdan jê re ragihandine. Temaşvanên hêja hûn tev de dizanin tabên biharê hene li aliyekî kêfxweşiyê çêdike li aliyekî jî zererê çêdike. Binerin ji ber barîna zîpikê ev zeviyê yê cehe tev li erdê rast bûye. Ev jî ji ber barîna zîpikê ya ku do li gundewarên Dirbêsiyê bi taybet gundê Ezîziyê ku yek ji gundên li rexê sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de ye ku hema bêjin ji gundê Kesra û Feqîra heta bigêjin gundê gundên Amûdê hema ev Ev gundên ku ez behsa wan dikim piraniyan van gundan zerer dîtine ji ber barîna zîpikê ku ev çend heftî li du heftê û do jî zerereke mezin bi xwe re çêkiriye hejmarek donim ji ceh û genim tev de raxistiye tev de wêran kiriye yanî simbilê xistiye tev de xistiye xwarê. Niha ev ceh yê te ye? Belê. Çawa bûyî jî? Wextê dibînî rewşa wê giş tev dixistî erdê û qetandî û avêtî yanî wêrangê dikar bêjî serê 150 jê çûye. Çend dolimê te? Li vir 50 dolim. Niha zîpikê li derdora we tenê da yan piranî li vê xetê da ye? Li gorî vê xeta Dirbêsiyê va ji van gundê pêşiya me de û hetanî ser me re li vê vê xetê xistiye. Niha jî Rêveberiya Çandiniyê ya bajarê Dirbêsiyê bi me re ye. Mamosta hûn bi xêr hatine. Xêra Xwedê li we be serçavayê re. Niha tu yek ji wan endamê komîteya lijnê ye hûn derketine texmîn dikin bê zererên çêbûne. Li gorî ku we şopandiye zerer çi xwande çêbûye? Bi rastî yanî ev heftiyek ev zîpik wek hayê giha nehatî sekinandin carê li gundan dixî yanî bi taybet ana wek hayê veya ev dol gundê Ezîziyê û li Cinaziyê hate derkeve Qereqûyê li van her sê gunda xistine. Derara a do ne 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 gelkî yanî serê sedî bes 50 li ekser şî yanî ê gelkî zerer diyê ceh e û kemûn e divê divê a do de bes a heftiya çû de zerer gelek di di alê duyalî de girêdayî bi gundê Tilkermê de. Divê rê ma teqrîben zeviyê genim 4950 wek hayê lijneyê ge derketin hatin qeydandin. Taban netîceya wê derara wê ji ser 50 re ye. Û ceh jî dor 1500 dolmî ew jî tê derar hat dîtin. Kemûn? Kemûn mehasîlê kemûn û kizbera ev jêr dibên etriyê dor 1040 dolmî tê dihat zerer dît. Yani texmîn gişî derdora 8000. Teqrîben 8000 ê ev do hîn me nehatî qeydandin ku ji xwe hîn derneketin ev do êvarî ve çêbûye. Hîn niha nehatî qeydkirin ê gel dol van her sê gunda çêbûye.